Tê li sûretê me qeza. Ev neh sal em ji Amûdê hatine, em ji bo tedî şer çêbû, zarokê me tirsiyan, em tena serê xwe û zarokê xwe tenê hatin. Em hatin salkê li vê dekê man, zilamê min dev ji me berda ew jî çû, em tenê mane. Zarokê xwe min wan xwedî kir. Anha em ser bîra bûne, em ser bîra rabûne. Piştî ser bîra em rabûne aneka me hîn ti bîr negirtine, em wilo mane em cem keçikê xwe ne. Xanî tune û ez nexweş im, pişta min tedî emeliyat jêr divê. Ez nikarim emelî bikim, xerintî nedanime û gotî ya tê felcî bi ya tê bimir ya tê rabe. Ez nikarim ti îşî jî bikim û keçikê min jî nakin, lawkê min jî feqîr o çogeyî dêşin. Ew jî nikare wilo şixulê giran bike. Dixwazin kimlikê me nî ê wetendaşiyê çêbin. Îca me tehlîla xwînê ji bo ca xwe çêkir. Hîn sax bû, ev şeş salê wefat kiriye. Me giş xelas kir, min 5 milyarê xwe lê da Xwedê û çê nebû. Wîca anha ez çûm Mêrdînê min got ez ê çêkim. Dibê li dor 15 milyara jêr divê gim herin bibin Qinsirosa a Tirkî em navê we navê te xelet çêkirine. Ê ne sûcê min e, a hakim xelet daniye. Ê ma ka ev ne bi destê min e gerek wan seh bikirana. Îca pera ji me pir dixwazin. Ê qeweta me nagihêye. Û ez karim te dî ez dirûnê jî bikim mekîna min tune dirûn. Yanî min xwe pê xwedî bikira, zarê xwe xwedî bikira.